Dîrok, Sisiyê Tebaxa 2014 an. Cih, Bajarê Şengala Kurdistanî. Warê Kurdên Êzîdî û Êzîdiyatiyê ku bi giyantiya pîroz ve têkel e. Cihê parastgeha Laliş û ola Êzîdiyatiyê hembêz dike. Ku ji demên kevnar ve di bîra gelerî ya Mezopotamyayê de cihekî girîng girtiye. Di vê dîrokê de bi taybetî derdora saet sisiyê şeveqê de gelê Şengalê li ser terorîzma ku bi qûma çolê hatiye tozkirin şiyar bûn. Xwediyên alayên reş û rêhên dirêj ku bêhna xwînê ji wan dihat, rêxistina terorîst a DAIŞ'ê bi awayekî hovane û bi hemû çekên giran piştî vekişîna pêşmergeyên PDK û hêzên Iraqê yên ku bi çek û wesayetên xwe digotin erka wan parastina Şengalê ye, êrîşî ev bajarê biçûk ê Şengalê kirin. Bajarê ku bêhna aştî û jiyana hevbeş jê dihat. Ji xwe van hêzan 450,000 sivîlên ku bi terora DAIŞ'ê re rû bi rû bê parastin man li pey xwe hiştin. Lewra van hêzan di deqeya yekem a êrîşê de xiyaneta xwe eşkere kirin. Piştî ku pêşmergeyên pdk û hêzên Iraqê xiyaneta gel kirin û reviyan, çeteyên DAIŞ'ê bi bombebaranên hovane û tund gundên Şengalê dagir kirin. Her wiha van kesên nemirovane bi çekên giran ketin bajêr, mezar û parestgehên Êzidiyan wêran kirin û li dijî Şengaliyan komkujî pêk anîn û bi hezaran koçber kirin. Mêr, jin, zarok, kal û pîr qir kirin. Jin û zarok jî dîl hatin girtin û weke xenîmet hatin desteserkirin û bi hezaran jinên Êzidî revandin û destdirêjî li wan kirin û li bazaran ew firotin. Wê roja ku cinawiran derfeta xwe bi rijandina xwîna bêgunehan girtin, rayedarên herêmê û hemû hêzên herêmî û navneteweyî çavên xwe ji vê komkujiyê re girtin ku ev komkujî yek ji komkujiyên herî hovane di serdemê de bû û bû mohra şermeke mezin ne tenê li ser herêmê lê li ser eniya mirovahiyê jî. Pêla koçberiyê ber bi çiyayê Şengalê ve dest pê kir. Ku bi deh hezaran Şengalî xwe li serê wî çiyayê girtin û ji çar aliyan ve çeteyan ew dorpêç kirin. Di demeke ku komkujî derheqê Êzidiyên ku li ser çiyayê Şengalê ji aliyê xwînmijên Kurdan ve di dorpêçê de mabûn pêk dihat, tişteke hebû ku hêviyeke dida hundirê giyanê kesên ku xwe li çiya girtine. Wê demê agahî gihiştin Yekîniyên Parastina Gel ku gelê Êzidî li Şengalê rastî qirkirin û jenosayda 74emîn tên. Em ê gelê Şingalê biparêzin. Şingal dilê Kurdistanê ye û Kurdistan dilê me ye. Heta nuqta xwîn di vî canê me de heye, em ê vî gelê biparêzin. Em wek hêzên YPG em ê her tim parastina gelê xwe bikin, parastina Şengalê bikin. Fermandariya Giştî ya Yekîniyên Parastina Gel YPG li ser bingeha erka xwe ya mirovî û exlaqî biryar da ku hemû komên nêzî Şengalê Bi armanca vekirina korîdora mirovî di navbera Şengal û Rojavayê Kurdistanê de ber bi Çiyayê Şengalê ve biçin. Şervanên Azadiyê, Yekîniyên Parastina Gel YPG û Yekîniyên Parastina Jin YPJ yên ku li Til Koçer li dijî çeteyên DAIŞ'ê berxwedaneke mezin dimeşandin di sibeha çarê Tebaxê de bi îradeyeke ji agir û rihê tolhildanê û bê dudilî bi rê ketin û derbasî xaka Başûrê Kurdistanê bûn. Her wiha ber bi Şengalê ve ji bo vekirina korîdoreke ewle ku Rojavayê Kurdistanê bi Çiyayê Şengalê ve girê bide û Êzîdiyan ji mirinê rizgar bikin, dest bi pêngaveke leşkerî kirin. Şervanên YPG û YPJ'ê li dijî çeteyên DAIŞ'ê çalakiyên leşkerî pêk anîn û derbeyên giran li çeteyan xistin. Di encamê de korîdoreke ewle ya bi dirêjahiya 30 ta 40 kîlometrî vekirin û li gundê Kenho yê ser bi Cez'a ve cihê pêşwazîkirina kesên rizgarbûyî ku hejmara wan gihişt zêdetirî 10,000 kesî di xaka Rojavayê Kurdistanê de vekirin. Piştî vê yekê êdî karwanên alîkariyên mirovî ji Rojava çûn ji gelê Şengalê yên li çiya mane. Komên biçûk ên şervanên YPG û YPJ'ê li gel hêzên gerîla karîn li derdora kesên rizgarbûyî xelekeke parastinê ava bikin û hemû êrîşên çeteyên DAIŞ'ê yên ku dixwestin xwe bigihînin çiyayê Şengalê pûç bikin. Wiha û bi wê qehremanî û rihê fedekariyê nêzî 150,000 kes ji mirinê rizgar kirin. Piştî komkujiyê Kurdên Êzidî têgihiştin ku divê hêzeke wan a taybet bi Şengalê ji bo rizgarkirin û parastina Şengalê bê avakirin. Li ser vê bingehê di çarê Tebaxê de bi awayekî fermî avakirina Yekîniyên Berxwedana Şengalê yê beşê yên ku li kêleka Yekîniyên Parastinê şerê rizgarkirina bajarê Şengalê dan meşandin hate ragihandin. Em hatine tevlî yekegê berxwedanê Şingal bûne ye beşe de em erdê xwe biparêzin şeref û namûsa Êzîdxanê. YPK ev derfet daye me û em me perwerde dikin. Em ye beşeyî ne, em ê biçin Şingalê biparêzin û cihê xas û çak û mezargehê xwe biparêzin û em ê dijmina bişkînin. Hemû hêzên ku ji bo parastina Şengalê şer dikirin, li dijî çeteyan berxwedaneke lehengî nîşan dan. Ew çeteyên ku derbeyên giran dixwarin û ji tirsa paş de vedigeriyan, li pey xwe laşên kuştiyên xwe bê gor paş xwe meyze bikin dihiştin. Berxwedana lehengî 14 mehan heta roja ragihandina rizgarkirina tevahî bajarê Şengalê ji çeteyên DAIŞ'ê berdewam kir. Bi taybetî di 13 Mijdara 2015 de ku Şengal bi temamî hate rizgarkirin, di wê demê de Yekîneyên Parastina Gel YPG ragihand ku wan erka xwe ya dîrokî li Şengalê bi temamî pêk anîn, her wiha ragihand ku Yekîneyên Berxwedana Şengalê YBŞ'ê di bersivdayîna hemû êrîşan amade ye û dikare berpirsyariya parastina Şengalê û gelê wê bigire ser milê xwe. Lê piştî ku Yekîniyên Parastina Gel YPG, gelê Şengalê û civaka Êzidî ji terora DAIŞ'ê rizgar kirin, dîsa faşîzma Tirk dev ji daxwazên xwe yên dagirkirina Şengalê û qirkirina gelê wê berneda. Careke din dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe yên hovane û terorîst li dijî gelê Êzidî yên li Şengalê û hêzên parastina wan dike, pêk tîne.